بگومان سینۆردارکردنە هونەرê nepêkane. Lêbelê li Enqereya paytexta Tirkiyê hunermendek heye ku hunerek gelek cuda pêşkêş dike. Hamîd Hayran ji spêdê heta êvaran hestên xwe, fikr û ramanên xwe li ser hêkên çivîkan dineqişîne. Di nav 31 salên davîn de bi hezaran hêk neqişandine. Hayran hunera xwe ew qas bi pêş ve biriye ku navê xwe ji hemû cîhanê re daye bihîstin û bi vekirina 11,000 kunên li ser hêkeke mirîşkê di cîhanê de jî bûye yekemîn. Bu sanat yolunda çıktığımız bu sabır sanatı yolunda vekirina 11,827 kunan li ser hêkekê bêhnfirahiyê dixwaze. Min jî di nav salekê de hêdî bi bêhnfirahiyê ev kunane vekirin. Her kunek xwediyê wateyeke cuda ye. Bi wî awayî min rekora cîhanê şkand. Li Amerîka, Asya û Ewropayê hunera me ya bêhnfirahiyê bi wî awayî deng veda. Çîroka hostayê neqişandina hêkan ya destpêkirina ew hunera bêhempa jî qasî hunera wî balkêş e. 1988 yılında kazayı geçirdim. Su çar salan berî niha min li nexweşxaneyekê kar dikir. Pişta qezayeke mezin hate serê min û astengdariya min ya meşînê çêbû. 2 salan paşê qezayê min got hewceya ez karekê bikim ku ev kar min fêrî bêhfirahiyê bikim. Bi hunera neqşandina hêkan ez fêrî sabirkirinê bûm. Huner, birêyên belko qet nayên hizra mirov ji cihê xwe derdikeve û birêya hunermendê xwe dengê xwe digihîne me. Belko heta niha me hêk tenê vekî hêkekê didît. Belam huner bêsînor e û nêrîna mirov diguherîne ku em bala xwe bi çaveke afirvan bidin derdora xwe, hezar ked û bexteveriyên piçûk peyda bikin ku çiqlên dera jiyanê baştir geş dikin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Enqere.